Ev cimeyeke zêde tire şerê nabere Ukrayna û Rûsyayê bi tundî berdewam dike. Bi hezaran kesan jiyana xwe ji dest da û milyonan kes jî bûn penaber. Me jî wek dengê Amerîkayê li bajarê New Yorkê li taxa ku him civata Ukraynayî û him ji Rûsî bi hev re dijîn pirsî ka vê şerê çawa dinirxînin. We were leaving, it was like everything good, you know, and suddenly... Peşi aşar, em li wir dijiyan tu pirsgirêk tune bû. Lê ji nişka ve leşkerên Rûsî ketin Ukrayna. Di vê sed salê de tiştên wiha çawa dibin. Ez şaş mam, gelek hevalên min in Rûsî hene. Em wek gotina televizyona Rûsî dijminê hev nînin. Hikûmeta Rûsî dibe sedema vê şerî. Mirov têne kuştin, we dît li bûça çi hate kirin. Marian Zinek jî ev çend salê li bajarê New Yorkê dijî. O dibêje dayîka wî li Ukraynayê ye û ew ji ber vê rewşa şer bifikar e. Yeah, it's just terrible what's happening in Ukraine and I do have family. Ev şerê ku diqewmet tiştekî xirab e. Dayîk û birayê min û malbata wî li Ukraynayê dijîn. Dagirkeriya Putin û Rûsyayê tiştekî xirab e. Malbata min niha li aliyê rojavayê Ukraynayê ne. Û li wir pîçek bi ewlene. Lê her roj tên bombarankirin û ji aliyê xwardin û vexwardin ve jî kêmasî hene. Divê roşê de xewnake ve çavê wan. Tatyana Zarya jî bi estê xwe ve Rûs e û got ku li zimên wê li Rûsyayê hene û gelek hevalên wê yên Ukraynayî jî li Ukraynayê hene. Zarya dibêje ev şer divê were sekinandin. I literally like consider people I don't have از جداتی نه خم نه برا روسان و اوکراینیان ده ام وگ برا خوشکن هفن تو واتیا وی شریکو نه هاد قومه تنیه هفالن منن لفر پرتر اوکراینینا و افشر وگ لهمبر من تیکرن از وصاد بینن الانا افراموراجی 10 سال بری روسیه کوچه امریکایی کریه و دبجه وگ مروک روس او لهمبر وی شریه He has decades of experience as a politician, as a president. Putin bi dehan sal siyaset edike u divê heta niha tecrübeya wî hebûye. Wî dikarî pirsgirêk bi rêyeka din çareser bikira. Putin tenê bi destûra xwe gavan davêje û ev gav jî bandoreka xirab e li ser sivîlan. Tu divê pirsgirêkan bi rêya xwînrijandinê çareser nekey. Siyaseta Putin wiha ye, her tiştî bi zordarî çareser dike. Li Rûsyayê jî polîsan li hember sivîlan bikar tîne. Di heman demê de li gor agahiyên neteweyên yekbûyî, di vî şerê de bi sedan sivîl û her wiha şeş roja mêvan jî hatine kuştin. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.